Dema xweş be bînerên hêja îro 15 mijdar 1221 ji rojan jî roja duşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserî cîhanê rodan em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Bilê careke din dema xweş be bînerên hêja li sinorê Ukrayna careke din tevgera leşkerên Rûsî Kiev xistiye nava fikaran di civîna Sekreterê Giştî yê NATO Jan Stoltenberg û Wezîrê Karê Derve yê Ukrayna Kuloba de Moskowa hate hişyarkirin. NATO piştevaniya xwe ya ji bo Kievê careke din dubare kir û Kievê jî bal kişand li ser tevgera Rûsya ya li ser sinorê her du welatan, belê careke din li sinorê di navbera Kiev û Moskowayê de dengê şer tê. Sekreterê Giştî yê NATO'yê Jens Stoltenberg û Wezîrê Karên Derve yê Ukraynayê Dmytro Kuleba li baregeha NATO ya li Brukselê hatin cem hev. Jens Stoltenberg di civîna çapemeniyê ya hevpar de axivî û got, Me rewşa ewlehiyê ya li Ukraynayê û derdora wî gotûbêj kir. Di hefteyên dawî de me dît ku hêzên Rûsyayê li nêzîkî sînorê Ukraynayê kombûneke mezin û ne asayî pêk anîne. Di destpêka salê de li Kirim û Deryaya Reşê ev yek pêk anîbû. NATO hişyar e. Stoltenberg ji Rûsyayê xwest ku tevgera xwe ya li herêmê zelal bike û piştevaniya xwe ya ji bo NATO careke din dubare kir. Sekreterê Giştî yê NATO'yê da zanîn ku Wezîrê Karên Derve yê Ukraynayê Dmytro wê di civîna Wezîrên Karên Derve yên NATO ku di dawiya mijdarê de li Letonyayê pêk were de amade be. Wezîrê Karên Derve yê Ukraynayê Kuleba jî got, Tiştê ku em li ser sînorê xwe dibînin ne tenê avakirina leşkerî ye, ji ber ku Rûsyayê di destpêka biharê de leşkerên xwe anîbû ser sînorên me û ji wê demê ve tu carî hêzên xwe ji wir venekişand. Kuleba diyar kir ku ji ber ew armanca Moskova ya li sînor baş nizanin, divê ji ber vê yekê ji her senaryoyekî re amade bin. Serokdewletê Ukrayna Volodymyr Zelensky di peyameke xwe de ku li ser înternetê hat weşandin wiha got, Hêvîdar im ku cîhan wê bibîne bê kî rastî aştiyê dixwaze, kî jî nêzî 100,000 leşkerî li ser sînorê me bi cih dike. Liv û tevgera yekîneyên Rûs a li ser sînorê Ukraynayê di rojên dawî de ji aliyê gelek çavdêran ve weke amadekariya êrîşeke gengaz a Moskovayê hate şîrovekirin. Lê rayedarên Rûs nerazîbûn nîşan dan ku planeke wan ya êrîşekî bi vî rengî tune ye. Dewletên Yekbûyî yê Amerîka û Brîtanya îdia dikin ku Rûsya amadekariya dagirkirina Ukraynayê dike. Brîtanya diyar kir ku eger şer biqewime ew amade ne ku dest li herêmê werdin. Tê gotin ku ferman ji derdora 600 leşkerên Îngilîz re hatiye dayîn ku ji bo biçin Ukraynayê amade bin. Pentagonê jî ragihand ku liv û tevgera leşkerên Rûs mezin û berfireh e û bang li Rûsyayê kir ku armanca xwe eşkere bike. Belê bi hezaran koçber bi rojan in di nava şertên giran de li sinorê Polonya û Belarûsê asê mane. Li aliyeke sir û seqem, li aliyeke din jî nakokiyên Belarûsê û Yekîtiya Ewropayê di nava van her du rewşan de zerara herî mezin Careke din li koçberan dibe. Piştî zêdebûna gefên Yekîtiya Ewropayê Serokê Belarûsê Lukashenko îdia kir ku ew hewl didin koçberan qane bikin da ku vegerînin welatê xwe û got, Heta vê gavê jî ti koçber naxwaze li welatê xwe vegere. Derdora 16,000 koçberên ji Rojhilata Navîn ku beşeke wan a zêde ji Başûrê Kurdistanê ne, demeke dirêj e hewl didin di ser sînorê Belarûsê re derbasî Polonyayê bibin. Ji ber vê yekê di navbera Belarûs û Polonya û Rûsya û Yekîtiya Ewropayê de nakokî derdikevin. Yekîtiya Ewropayê ku di mijara koçberên li ser sînor asê mane destekê dide siyaseta Polonyayê, ji encamên heyî tenê Belarûsê berpirsyar nîşan dide. Yekîtiyê hişyar kir ku ew ê cezayê li dijî hikûmeta Mînskê zêde bikin. Wezîrê Karê Derve yê Almanyayê Heiko Maas li ser mijarê ev peyam da. Lulashenko ji me daxwaz dike ku tevahî cezayên li ser wan betal bikin. Bersiva me ji vê daxwazê re ev e, em ê cezayan zêdetir bikin. Piştî vê helwestê Serokê Belarûsê Aleksander Lulashenko daxuyaniyek da. Lulashenko îdia kir ku ew vê gavê hewl didin koçberan ganî bikin da ku vegerin welatê xwe û got, Tu kes ji van naxwaze vegere. Lulashenko anî ziman ku tu armanca van koçberan tune ye li Polonyayê bimînin û wiha dewam kir. Daxwaza wan ew e ku xwe bigihînin Almanyayê. Di vî warî de Polonya dikare ji bo wan korîdorekê mirovî veke. Eger Almanya qebûl bike, şîrketên Belarûsê yên hewayî dikarin van koçberan bibin Munîhê. Li aliyê din, berpirsê ewlekarî û peywendiyên derve yê Yekîtiya Ewropayê Josef Borrell ragihand ku tevgera koçberan a ber bi Belarûsê ve heta radeyekê hatiye kontrolkirin. Belê Eniya Rizgariya Gel ya Tîgrayê TPLF bi hemû hêza xwe ber bi paytexta Etiyopya Addis Ababa ve diçe. Niha jî hêzên TPLF dixwazin rêya navbera paytext û ji bo kateyê kontrol bikin. Şer di navbera artêşa Etiyopya û dijberên hikûmetê yên Eniya Tîgrayê de li bakurê welat li herêma Amhara û Aferê û hin deverên herêma Oramayê dewam dikin. Li gorî Tora El Erebiyê, çekdarên Eniya Rizgariya Gela Tîgrayê hewl didin riya di navbera paytext Adîs Ababa û Jubatayê de kontrol bikin. Hikûmeta Etiyopyayê jî diyar kir ku ew ji pêşengiyên Afrîkayê re ji bo çareserkirina aloziyê vekiriye. Girêdayê mijarê şevê din Serokê Kenya Uhuru Kenayat gihişte Addis Ababa û bi Serokwezîrê Etiyopyayê Abiy Ahmed re agirbesteke bi Tîgrayê re nîqaş kirin. Abiy Ahmed datayên serdanê eşkere nekirin. Piştî ku Amerîkayê têkildarî şerê li Etiyopyayê ceza li Erîtrayê ferz kirin, têkiliyên di navbera Addis Ababa û Washingtonê de jî aloz bûn. Li Sûdanê piştî artêşa ku darbe pêk anî hikûmeta nû jî hatiye ragihandin desteya serweriya nû ya Sûdanê civîna xwe ya yekemîn li dar xist. Serokê desteyê Fermandar Abdulfetah El Burhan soza pêkanîna sloganên azadî, aştî û edaletê yên kanûna 2008 yan careke din dubare kir. Li gorî daxuyaniya Desteya Serweriyê 13 endamên meclisê yên bi serokatiya Burhan doh cara yekemîn li Koşka Serokkomariyê civiyan. Burhan destnîşan kir ku wê hemû armancên şoreşa gelan bi taybet azadî, aştî û edaletê pêk bînin. Li aliyeke din endamê meclisê destnîşan kirin ku ew ê di rêveberiya welat de modeleke tam ku gelê Sûdanê razî bike pêşkêş bikin û di demeke kin de jî hikûmeta sivîl ava bikin. 25 ê Cotmehê li Sûdanê bi binçavkirina Serokwezîr Abdullah Hemdok re artêşê darbe pêk anîbû. Piştre Burhan bi biryarnameyeke ku hêza desteyan dabû rawestandin careke din xiste meriyetê û xwe weke serokê desteyê jê ragihandibû. Fermandarê Hêzên Piştevaniya Bilez Mihemed Hamdan Dagolo jî weke cîgirê xwe erkdar kir. Burhan yazdeyê Mijdarê Dagolî û heştê Mijdarê û bi heşt endamên din re jî di duwazdeyê Mijdarê de sond xwarin. Komîteya Giştî ya Navendî ya Bizîşkên Sûdanê jî di vê navberê de ragihand ku ji roja darbe hatiye kirin heta niha 23 xwepêşandêr di çalakiyan de hatine kuştin. Belê piştî şerê navxweyî yê ku deh salan dewam kir li Lîbyayê 24 ê Kanûnê wê hilbijartina giştî pêk were. Doh kurê serokê berê yê welêt Qedafî Seyfulîslam namzetiya xwe ya ji bo serokatiyê eşkere kir, îro jî fermandarê artêşa Nîştimaniya Lîbyayê Xelîfe Hefter ragihand ku ew ê roja sêşemê ango sibe serlêdana xwe ya ji bo namzetiyê pêk bîne. Bi nêzîkbûna dema hilbijartinên Lîbyayê re kesên ku namzetiya xwe ya ji bo serokatiyê radigihînin jî eşkere dibe. Piştî serlêdana kurê serokê berê Muammer Kadafî Seyfulîslam, namzetiya Xelîfe Hafter ket rojevê. Çavkaniyên ji nava artêşa Lîbyayê ragihandin ku fermandarê wan Hafter wê roja sêşemê serlêdana fermî bike. Hîn aliyên din ên li vî welatê jî îdia kirin ku Li ser mijarê danûstandin li gel Serokê Parlamentoyê Eqîle Salih têne kirin. Hat gotin, armanc ji van hevdîtinan ew e ku Salih ji bo piştgiriya Xelîfe Hafter daxwaza a namzetiyê betal bike. Desteka zêde a li rojhilatê Lîbya ya ji bo Hafter dihêle ku şensê wî yê serkeftinê zêde bibe. Ji xwe ev demeke ji bo bibe serokê welat amadekariyên taybet têne kirin. Bi vê armancê beriya du mehan Hafter erka xwe ya fermandariya artêşê rawestand û heta cil û bergên leşkerî jî danîn. Hem alîgirên wî hem jî beşek mezin ji civakê di wê baweriyê de ne ku wê Hafter karibe Lîbyayê birêve bibe. Di rewşeke wiha de pirsa herî zêde tê kirin ev e, Gelo namzetiya Seyfûlîslam Qeddafî wê bandorekê çawa li Xelîfe Hafter bike? Bi taybet her du alî jî dixwazin li Lîbyayê serwer bibin. Di vê navberê de namzetiya Xelîfe Hafter rê li ber hêrsa rojavayê welat vekir. Serokê Meclîsa Bilind Xalid El Meşrî diyar kir ku ew ê rê nedin ku Hafter bibe namzet. Bilêm ji aloziyeke deh salî derbazî aloziyeke din ya bi kêmê wê bi qasî heft salî bibin li Yemenê aloziya mezhebî ya nava heft salên dawî welat ji hev xistiye hikûmeta Yemenê bang li Amerîka û civaka navdewletî kir ku Hûsiyan careke din bêxe lîsteya terorê di vê navberê de Piştî sê salan careke din riya di navbera paytext San'a û parêzgeha Hudeydayê de hate vekirin. Hikûmeta Yemenê dixwaze Hûsî careke din li lîsteya terorê were zêdekirin. Wezîrê Ragihandinê yê Yemenê Mihemed El Iryanî ji ajansa nûçeyan a Sabayê re axivî û got, Piştî ku Amerîka Hûsî ji lîsteya terorê derxist, li Yemenê mehên borî xerabtir tijî darama û xwînê bûn. Iryanî anî ziman ku ev rewş alîkariya kuştina Yemeniyan, berfirehkirina qada şer û domandina tawanên ne mirovane kir. Iryanî bi gotina çekdarên Hûsî ji rêxistina terorîst a Qaîda û DAIŞ'ê ne cudatir e û ev tişt anî ziman. Ew tenê ji zimanê hêzê fam dikin û tekane riya rawestandina şer, zêdekirina zextên siyasî û leşkerî ye. Iryanê bang li Amerîka û civaka navneteweyî kir ku Hûsiyan dîsa bixin lîsteya terorê. Rêveberiya Serokê Amerîka Joe Biden Di Sibata 2021 an Hûsî ji lîsteya terorê derxiste. Serokê berî yê Amerîkayê Donald Trump Hûsî xistibû lîsteya terorê. Di vê navberê de rêya navbera paytexta Sana û parêzgeha Hudeyda ku di bin kontrola Hûsiyan de bû careke din ji bo hatin û çûnê hat vekirin. Ev rê piştî sê salan cara yekem e ku 13 Mijdara 2021 an hat vekirin. Piştî sala 2014an paytexta welat Sana kete destê Hûsiyan û vir ve şerekî dijwar dest pê kir. Li aliyekî hêzên hikûmetê ku Erebistana Siûdî piştvanî dike, li aliyê din jî Hûsî hene. Di şerê li herêma Qerebaxiya Çiyayî de bijeyê dî salek di ser re derbas bû lê hîna jî Ermenistan di windakirina xwe ya li herêmê de zehmetiyan dibîne. Serokwezîrê Ermenistanê Nikol Paşînyan îdia kir ku ji ber hêzên Azerbaycanê sînor derbas kirine wezîrê parastinê ji kar girtiye. Tevî ku şerê navbera Azerbaycan û Ermenistanê li Qerebaxa Çiyayî bi agirbestê bidawî bû jî Alozî dewam dike. Serokwezîrê Ermenistanê Nikol Paşînyan di civîna Konseya Ewlekariyê de axivî û got, Hêzên Azerî sinor binpê kirine. Paşînyan ê ku derbarê dema binpêkirinê de agahî neda ragihand ku ji ber bûyerê Wezîrê Parastinê Arkaş Karaptayan ji wezîfeyê hatiye dûrxistin. Sala borî di navbera Azerbaycan û Ermenistanê de li herêma Qerebaxa Çiyayê şer derketibû. Bi bin peymana agirbestê ya ku piştî destwerdana Moskowayê hate îmzakirin, Azerbaycanê hin herêma xwe yên di bin kontrola Ermeniyan de dîsa bi dest xist. Piştî roja lihevkirinê di navbera her du aliyan de dem bi dem alozî derket û gihişt asta nakokiyan. Her wiha parvekirina nexşeyên mayînan û pevguhertina leşkerên esîr jî di navbera her du welatan de yek ji pirsgirêkên din yên herî sereke ne. Birêbînerên hêja Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Joe Biden û Serokê Çînê Xi Jinping wê îro lûtkeyeke bi rêya online pêk bînin. Di rojava lûtkeya ku wê bibe sêyemîn hevdîtina di navbera her du serokan de mijarên zehmet jî hene. Amerîka dibêje di dosya Biden de mijarên ewlekariya sîber. bazirganî û bêçekkirina Çînê heye. Ji bo rakirina nakokiyên navbera Çîn û Emerîkayê de di asta jor de dan û standin tên kirin. Ev yek jî ji bo civîneke navbera Serokê Emerîka Joe Biden û Serokê Çînê Xi Jinping de wê pêk were. Koşka Spî di daxuyaniya xwe ya duwazdehê Mijdarê de got, Her du lîder wê li riyên ji bo birêvebirina pêşbaziya di navbera Emerîka û Komara Gel a Çînê de û her wiha derfetên hevkariya li ser mijarên ku berjewendiyên me li hev dikin bigerin. Şî di nameya ku hefteya borî ji Komîteya Neteweyî ya Têkiliyên Emerîka-Çîn ya li Emerîkayê re şandî, diyar kir ku ew amade ne têkiliyên bi Emerîkayê re vegerînin ser rê û got. Yekîtiya parêzgehan yekane vebijareke rast e. Her çend mijarên weke Taywanê rageşiya di navbera her du hêzan de zêde kir jî, lê her du welatan di Konferansa Guhertina Avhewayê ya Cop 26 a li Glasgowê de bi daxuyaniyeke hevpar civaka navneteweyî matmayî hiştin. Yek ji mijarên beriya civînê ku herî zêde têne mereqkirin jî daxwaza lîderna ya ji hev wê çi be ye. Hêvî kêm in lê pêk. Ber bi jêrê ve çûne sererast bikin. Xala yekem a rojevê dibe ku Taywan be. Gava ku Çîn nîşan dide ku ew dixwaze zexta xwe ya leşkerî li ser Taywanê zêde bike, Biden wê ji Xi bixwaze ku aşîtiyê li tangava Taywanê biparêze. Di berdêla vê yekê de Biden dê garantî bide ku ew dê tu helwesteke li ser serxwebûna Taywanê negire. Civîn her wiha wê ji Biden re bibe derfeteke ku Xi razî bike ku stratejiya Çînê, Rojhilatê Çînê ya bi serokê xwe yê ku bi riya demokratîk hatî hilbijartin dibe ku ji derve re wekî mijareke ne zelal were dîtin. Lê ji bo Pekînê Taywan herêmeke neqanûnî ye ku wê her gav xwestiye ku bi herêma sereke re bicive. Şî peyamê dide ku ev yek neçar e û wekî rêberê ku vê yekê fam dike ew dixwaze bigihêje pileya pîroz. Têkiliyên dualî di rewşeke dijwar de ne. Hefteya borî Biden cezayên li dijî şirketên telekomê ya Çînê jî zêde kir. Belê doh li girtîgeheke Başûrê Rojavayê Ekwadorê komkujî çêbû di encamê de 68 girtî bi rengeke hovane hatin kuştin, xizmên kuştiyan jî li ber derê nexweşxaneyan li benda girtina cenazeyên xwe kom bûn. Xizmên kesên ku di bûyerê de hatine kuştin, hikûmet ji rewşê tawanbar dikin û dibêjin, ji ber ku ew rewşa li zindanan nizanin ev rewş rûdaye. Her wiha malbat ji bo naskirina cenazeyên xizmên xwe jî li ber derê nexweşxaneyê kom bûn. Bûyera pêr li girtîgeheke bajarê Guayaquilê rûdabû. Hate ragihandin ku girtî bi kêr, çek û teqemeniyan bi hev ketin. Li gorî agahiyan Di vî şerî de ku roja îniyê qewimî gelek girtî hatin parçekirin. Dozgeriya welat eşkere kir ku di şer de li du beşên zindanê 68 girtî hatine kuştin û 25 jî birîndar bûn. 28 Îlonê li herêma bajar jî li ji ber şerê çeteyan 119 girtî hatibûn kuştin. Ev yek weke komkujiya herî mezin a dîroka Girtîgehên Ekwadorê jî dihate pênasekirin. Ekwador di navbera Kolombiya û Perûyê de û weke qada derbaskirina madeyên hişbir ber bi Amerîka û Ewropayê ve tê bikaranîn. Belê bînerên hêja em li vir digihêjin dawiya bultena xwe ya cîhanî û dibêjin heta sibe careke din werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Erşad Bextewar bin.